Hevşaredarê me bajarê mezin û hevşaredarê me navça îro li vê derê amade bûne. Em jî gelekî kêfxweş bûne ji bona hatina avakê. Rastî wî jî dizanin ev di dema di binê destê zîhniyeta qayyûmê de ev navçe têne meşandin. Ji ber vê yekê dema qayyûm hatin êrişî saziyê me jinan kirin. Em jî me got em werin em ê jî serî de saziyê xwe jinan bidine vekirin. Îro li vê giriyê jî me ev gotina xwe anî cih, me ev xeyalê xwe anî cih. Rastî heval ev xeyal xeyalê hevalên me pêşiya me bû. Me jî xwest em vê xeyalê neke bîne cih. Hûn hemû carekê din ser çava hatine. Ev re bibe sebeba azadî û aramiya jinê. Me 5 sal beriya niha li vir dîsa ji bo vekirina vê navendê em li vir bûn. Bi coşekî mezin, bi kelecanekî mezin, bi baweriyekî mezin ve em li vê qadê bûn û me ji bo ku em qada xwe vekin me pîrozbahiyek danîbû li vir. Lê mixabin ev qadên ku jiyanê yên bo jinan em vedikin bi destê qayyûma me mixabin hatibûn girtin. Lê dem borî û dem hat dîsa bi pêşengiya jinan ve dîsa em bêjin bi tekoşînekî bi berxwedanekî xurt ve me şaredariyên xwe dest girtin, em serkeftin û me dîsa şaredariyên xwe kirin vir xizmeta jinan. Îro dîsa ji bo ku ev qada jiyanê vebe em li vir in û dîsa bi pêşengiya hevalên jin ve bi tevlêbûna dayikên me ve em qada xwe vedikin û ev qad ji bo me qada jiyanê ye. Dîsa ku tê zanîn li bi pêşengiya şaredariyên me yê din ve jî ji bo ku tekoşîna jinê xurt bibe, ji bo ku rêxistina jinê xurt bibe û hemû qad bibin qadên jinan, hemû qad bibin qadên jiyanê, em ê her tim saziyên xwe vekin û qadên jinan yên jiyanê vekin. Em ji bo çi van qadana vedikin, divê ku mirov hinekî behsa wan jî bike. Îro em dizanin her roj bi sedan jin bi destê hişmendiya desthilatdariya zilam tên qetilkirin. Bi hezaran jin di malên xwe de, li hemû qadan de, qadên jiyanê de tundiya li hemberî tundiyê dimînin. Tundiya hişmendiya qirêj a zilam. Jin tên qetilkirin. Ew qas hebin, ew qas wê jin hemû qadan de azad bijîn. Dîsa wan qadane em ji bo çi vedikin? Ev jinên ku bi destê zilaman tên qetilkirin, ev zarokên ku bi destê zilaman tên qetilkirin, ji bo narînan, ji bo leylayan îro em van qadana vedikin ku bila zarok û jin di nava qadan de neyên qetilkirin.